çiqas bi lezbî tê ev qas civan bimînî. Dem girêdayê vî çerçeveyê ye ku referansa tiye girtin. Dem di mekanîkekî fezayê de girantir diguhere. Bifikirin ronahiya rojê 8 deqada digêje cîhana me. Ku roja me bi carekî ve bitemre, em vî tiştê 8 deqeşûn da fem dikin û dibînin ku roja me demiriye. Dixwazin ana derkevin derve li hîvê mêzekin, an jî li rojê mêzekin. Şiklê hîveyê ku anha dibînin ê 3 deqe berê ye. Şiklê ku li tavê dibînin ê 8 deqe berê ye. Yanî 8 deqe dem dibore. Çiqas teorî hebe, bi rastî em hîna demê baş nizanin. Teknolojiya me çiqasa jî mezin be, vê gavê em zêde ji demê nizanin. Bifikirin, stêrk